Duh me ji we re behsa girtina 162 karkerên Sûriyê kiribûn ku di nava wan de bêhtirî 35 Kurdên Rojava jî hene. Wan li Bexdayê bi şîrketa BC re kar dikir, ji aliyê hêzên emnî yên Iraqî ve hatine girtin. Îro yekî ji wan kesên girtî ji Rûdawê re got, Sibe wê sê xortên ji Sûrî werin dersînorkirin, navên wan xortan jî ev in, kesên ku wê ji Iraqê ji bo Sûriyê werin şandin, Ehmed Şihab El Tûma, Bilal Ebid El Muhemed, Muhemed Hemûd El Saîle. Ev kesên ku min navên wan xwend û wê sibe hêzên emnî yên Iraqî bişînin Sûriyê ji Dêrezorê ne. Mijar bêguman gelekî girîng e, ji aliyê xwe ve jî ji doh ve em vê mijarê dişopînin. Em bi parêzerekî wan kesên girtî re ketin pêwendiyê, ew ê niha bibe mîvanê min. Parêzer Muhammed Cuma ye, ji Bexdayê li gel min e. Birêz Cuma tu bi xêr hatî. Niha rewşa wan kesên ku girtî ne çi ye û xeter heye wan bişînin Sûriyê û kesên ku li Bexdayê girtî ne? بالضبط وفعلا. Rast e, ev yek tiştê dibêje rast e, ev nûçe rast e, rast e. Rastî birayê me yê Sûrî hanê hatine girtin li vê derê ne. Rastî li cem me desthilatê de ne. Bi rastî bi rastî bi rûbirûyê rêkarên ê yasayî dibin jî bo vê yekê jî nuha ez nikarim ji te re bibêjim ez bêjim encam çi ye ez çarenivîsa wan ya yasayî binasim bi rastî ji bo te bibêjim bi rastî lê rêkarên ê yasayî derheqê wan de wê bên wergirtin jî. Birêz Mihemed Cuma, ev hemû yanî kesên ku li wê derê ne 162 kes in. Hemû formên wan yên UN Neteweyên Yekbûyî jî hene. Yanî li vê derê penaber in, serîn mafê penaberiyê dane. UN dikare xwedî li wan derkeve. Rastî rast. Rast e ewana berê form ê UNê hebûn ê Neteweyên Yekbûyî bi wan re bûn bi rastî ê ew belge hebûn rast e lê nuha bi rastî li wê dire hanê rêkeftinê navdewletî hene bi rastî divê ewana derheqê wan de rêkarên yasayî bên wergirtin bi rastî. Divê rêkarên yasayî derheqê wan de bên wergirtin ji ber wan rêkeftinên ê navdewletî û ê Neteweyên Yekbûyî di derbarê ê parêzeran de jî ewana dikarin vê pirsê bişopînin. Bi rastî jî bi rêkarên bi rastî di bin wan gefa û bandora a rêkarên yasayî de ne. Kes dikare niha biçe serdana wan bike, li halê wan bipirse, wan bibîne? Parêzer erê dikarin wan bibînin bi rastî. Eger bibe wekîlê wan parêzerek dikare bi rastî vê pirsanê bişopîne û bi aliyê malbatên wan ve dikarin rewşa wan bişopîne. Bi rastî îqame li gel wan nîne lê parêzer dikarin rewşa wan bişopînin û dikarin jî rewşa wan bizanibin ka wê çawa bikin wê çilo bikin ji bo wana bikaribin wan rizgar bikin. Em dixwazin aliyên peywendîdar jî ku rê bidin parêzeran û malbatên wan da ku rewşa wan bişopînin û wan ji vê rewşa hanê rizgar bikin. Di em bi em bi hêvîn rê bidin wan parêzeran û malbatên wan da ku rewşa wan bizanibin. Lê niha divê ev parêzer ji bo wan bên dabînkirin û derbasî cem wan bikin. Meselen evê ku li wê derê niha girtîne ji vê derê çûne yanî îqame wan ya Kurdistanê ya Hewlêrê heye şansek heye ku wan neşînin Sûriyê wan careke din vegerînin Hewlêrê? Na na rastî divê bi rêya yasayê re be divê parêzer divê bi rêya yasayê re be vê tişta henê wan rizgar bike divê madeyê kemê a di dua a siyasî li ser yasaya a Iraqê re divê bi bê şopandin. La ser nayê sepandin li ser kesên ku ew ên forma IUNê bi wan re ne, divê neyê sepandin, ferz nebe li ser wan ew yasa ye. Bi rastî rêkeftinek heye a navdewletî li ser vê yekê. Divê rêkeftina navdewletî dibêje. Qet nabe vegerandina ti kesekî. Li em dixwazin biço terkîz kin, fokus kin ser vê gotina hanê çi nabe vegere welatê xwe eger bê êşkencedan. Hemû reviyanê ji Sûriyê ji ber êşkencedanê ji ber tirsekê reviyane ji ber xizmeta a eskeriyê reviyane leşkeriya bi zorê reviyane bi rastî wê bên êşkencedan jî divê evana divê evana bên ji derxistin ji wan yasayên ku wan ceza bikin. Lê yasa bi rastî jî gelekî diyar e û divê em vê yekê binasin. Divê wek min ser gotî deqê qanûnê maddeyê de divê neyên ne di wê çavweya hanê de bin a çarçoveya a bên vegerandin. Evên ku niha hatine girtin meselen li gora malûmatên li cem min, zanyariyên li cem min sibê sê kesan wê bişînin Sûriyê sê kesên ji Dêrezorê ne. Lê ev kesên ku werin şandin yan li wê derê ne Şandin û neşandina wan wê bi bi riya mehkemeyekê were kirin yan bi vî rengî wê hêzên emnî wan bişînin Sûrî yan jî wê wan neşînin Sûrî. Belê, na. Ev yek çênabe. Dibe eger tiştek biryarek derkeve jî a mehkemeyê divê herin firokexaneya Bexdayê ji wan dersînor bikin bo Sûriyê bi rastî jî bi rastî wan ê bişînin Sûriyê. Bi rastî ev rêkarên yasayî ne wê derheqê wan bin wergirtin jî. Ev rêkar wê bên wergirtin ji Dêrazorê bin, ji parêzgehek din bin, divê ku ji firokexaneya Şamê hatine, ji a Bexdayê wê biçin. Em bi hêvî in ku ev yek ev rêkarana derheqên wan neyên wergirtin û neyên şandin bo Sûriyê. Em bi hêvî ne ku rêkarên ê yasayî jî derheqê wan de neyên wergirtin, neyên derlisînorkirin. Divê bên azadkirin û berdan û bi rastî neyê nekevin wê çarçoveya rêkeftina navdewletî û ew madeyên wan yasayan e. Çê nabe birayê me yê Sûrî bi vî awayê hanê muamele li gel wan bê kirin bi rastî. Çê nabe bi vî awayî muamele li gel Sûriyan bên kirin li vê derê li Bexdayê li Iraqê. Parêzer Mihemed Cuma ji Bexdayê li gel min bû. Gelekî spas.